ji bo bijîkirina biryara leşkeriya neçarî li Rojavayê Kurdistanê YPG li ser rêyên serekên bajarê Hesekê xalên kontrolê datîne û xortên ku temenê wan di navbera 18 salî heya 30 saliyê de ne bi zorê dibin leşkeriya neçarî. Li gorî zanyariyên ku gihane Rûdawê YPG li dewra Sebax li ber deriyê bajarokê yan ku bajarê Hesekê û dewreya Sînaa li eser mefreqeta Xezîziyê û gundê Muftî xalên kontrolê datîne û her kesekî ku temenê wî di navbera 18 heta 30 saliyê de digirin û ji malbata wan dixwazin deftera eskeriyê ji wan re derxînin yan heger bixwazin wan tecîl jî bikin eger na wê wana bibin navenda perwerdekirina leşkerî. Her wiha li Dirbêsî û Amûdê jî hejmarek ji xortan hatine girtin. Beriya niha Encumena Niştimaniya Kurdî li ser vê mijara birina xelkê ji bo leşkeriya neçarî gotibû eger leşkeriya neçarînê rawestandin ew ê li hemberî çend bijardeyan bin yek ji wan jî xwe vekşandine ji lêvegera siyasî di demekê de ku ji ber hilbijartinên şaredariyan ernekesê endametiya xwe di lêvegerê de tenê rawestandiye.